Derheqê van êrîşan de temaşevanên hêja Komîteya Têkiliyan a KCK'ê jî daxuyaniyek daye diyar kiriye ku çeteyên hikûmeta Şamê ku ji hêla Tirkiyê ve tên koordînekirin bi awayekî eşkere li Helebê sûcên şer pêk tînin. KCK'ê diyar kir ku bi piştgiriya dewleta Tirk û li ber çavê cîhanê li dijî Kurdên li Helebê êrîşên qirkirinê tên kirin û got, Armanca van êrîşan koçberkirina Kurdan û guhertina demografiyê ye. Her wiha destnîşan kir ku komên çeteyên hikûmeta demkî û dewleta Tirk nexweşxane jî di nav de êrîşî warên sivîlan dikin, bi çekên qedexe bombe dikin û sûcên şer pêk tînin. KCK'ê diyar kir ku hikûmeta demkî û dewleta Tirk bi gotinên derew ê mîna hêzên PKK li Helebê ne, dixwazin ji êrîşên xwe yên qirkirinê re hincetan bibînin û binixumînin. KCK'ê da zanîn ku êrîşên hevpar ên hikûmeta demkî û dewleta Tirk ên li ser Şêx Meqsûd ên li dijî Kurdan ku DAIŞ têk birine, êrîşeke duyemîn a DAIŞ'ê ye. KCK'ê berxwedana gelê Şêx Meqsûd ya li dijî êrîşan û koçberkirina bi darê zorê qebûl nekir û berxwedan silav kir û piştgiriya gelê Kurd ya li welat û derveyî welat jî pîroz kir û got, Divê hemû Kurdistan bibe yek, her cûre piştgiriyê bide ji bo serkeftina berxwedana bi rûmet a Helebê têkoşînê mezin bike.